Wê Rêveberiya Xweser pêşengiyeke çawa ji Sûriyeyê re bike? Divê çi were kirin da ku projeya li seranserê Herêma Bakur û Rojhilatê Sûriyeyê hatiye pêkanîn, projeya Netewa Demokratîk a bi hev re jiyanê li tevahî Sûriyeyê bê belavkirin? Niha tecrûbeyeke me yê gelek zengîn heye di hundirê Bakur Rojhilatê Sûrî de. Ji aliyê xizmetguzariyê bigire heta aliyê jiyana hevbeş bi netew û baweriyan hem jî pirrengiya partiyên siyasî ya ku heyî rol û misyona jin û ciwana di nava Rêveberiya Xweser de. Nerîna me ji bo Sûriyeke pêşerojê çawa ye, nenavendîbûn, demokratî çawa ye, ev hemû di nava pratîka Rêveberiya Xweser de di nava salên borî de li ber çav bû. Eger îro kesên hem ji nava erdnîgariya Bakur Rojhilatê Sûriyan jî kantonên me her heft kantonên me berê xwe didin vê herêma bi ewle, Qasî wa jî kesên ku di hundirê Sûriyê de ne, ji derdorî Hemayê, Helebê û her wekî din ê ku dixwazin û hatin vê herêmê di rojên borî de, yanî qasî 7000 însan ha heye di hundirê Bakur Rojhilatê Sûrî de ji kesên derdorî Heleb û Hemayê. Dema ku ew kesên ku Rejîm xwedî li wa derneket û wekî êdî niha wekî sivîl di herêma me de dixwazin xwe bigihêne malbatê xwe. Ev baweriya ku Rêveberiya Xweser karîbû kesb bike di nava salên borî de jê re wekî nuqteyên gelek bihêz tê hesibandin. Îro jiyanek heye di hundirê Bakur Rojhilatê Sûrî de dibe ku ne jiyaneke Di aliyê xizmetguzariyê de, di aliyê aborî de, di hemû aliya de dibe ku ne jiyaneke lûks bê di hundirê Bakur Rojhilatê Sûrî de. Lê pariya nanî heyî di hundirê Bakur Rojhilatê Sûrî de her kes bi her kesî re parve dike. Her kes mesîrê xwe bi mesîrê cîranê xwe re dibîne. Her kes wekî pêkhate Kurd û Ereb, Suryan, Aşûr, Turkmen her kes bi hev re dizane ku xelasiya Bakur Rojhilatê Sûrî bi hev re ye. Ji bo wê jî yanî ezmûneke me ya ku çêbûye di nava salan de ya ku dema destpêka îlana 2014 wekî Rêveberiya Xweser di hundirê Kantona Cezîrê de îro me hatine astekê ku hem di heft kantona de hem jî gelek Rojên giran û zehmet me bi hev re derbas kirine. Di asta her çiqas têrê neke jî lê xidmetguzariya ku îro heyî di hundirê Bakur Rojhilatê Sûrî de ku elel eqel insan bikaribe bi keramet jiyan bike di hundirê Bakur Rojhilatê Sûrî de ev hemû wekî tecrûbeyên ku em ji kîsî xwe fêr bûne ji ber ku dibe ku di vê herêmê de Tevî dibe ku hejmarekî gelek gelek kêm hebûn ê ku ev kar û xebatê yan kar û karê birêvebirinê beriya niha kirine. Ji bo wê yanî hem em çawa karibin wekî Sûrî werine cem hev bi tevahî nêrînên cuda cuda jî bin lê ji bo Sûriya pêşerojê Rêveberiya Xweser hem di dimnê însiyatîva xwe ya ku Di Nîsana 2023 de eşkere anîbû ziman hem jî di tevahî nîqaşên me bi tevahiya aliyan de partiyên siyasî û kesayetên demokrat re ku em Sûriyeke çawa difikirin, çawa dixwazin. Ev eqliyeta îqsa ya ku hebû beriya niha dibe ku nebe, dibe ku em dûriyê bikevin ji ber ku me hemûka êşa wê dît, me hemûka ceribandinê me pê re hebûn û zehmetî bo me jiyan kirî di wê demê de hebûn. Ser wî esasî bengewaziya me ev bû di nava daxuyaniyê de ku em bikaribin rastî jî wekî Sûrî em werin li cem hev nîqaş bikin bi rengekî gelek vekirî nêrînê me çi ne, em bigihîne sîxetekê ku em bikaribin bi hev re jiyan bikin û jiyaneke aram bi hev re ava bikin.